Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Hûn li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rebbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî dersa xwe ya tefsîrê em gihana sûretê En'am ayet 142. Di van ayeta de dîsa Rebbê alemê behsa wan nîmetê û qenciyê ku li me însana kirine. Em van qencî û nîmeta bi bîra xwe bênin û em heqê wan bidin û şikrê wan bikin, şikrê Allah Teala bikin li ser van nîmeta û em wan nîmetê Allah Teala di cihê wê de, di xizmeta Allah Teala de em bi kar bênin, bişixulînin. Em li cem xwe hinek tişta heram û yasaq nekin û hinek tişta serbest û helal nekin. Ku van kafira di van nimetê Allah Teala de bi ser û dilê xwe teserûfatî kiribûn, li cem xwe, li cem xwesteka xwe hinek tişt helal kiribûn, hinek heram kiribûn yanî serbest kiribûn, yasax kiribûn. Di derheqê vana de Allah Teala me hişyar dike. Dibê we mînel en'amî hemûleten we ferşen. Û Allah Teala ji we re ji dewara, ji heywana hinek ji we re înşa kirine, çê kirine, hemûleten yanî hûn karin barê xwe li we hilgirin, hûn barê xwe li we bar bikin, hûn li we siwar bibin weke niha deveha, mesela devehê mezin û hesp û filan. We ferşen û hinek heywan jî hene bi kêrî bar, bi kêrî siwariyê nayên. Mesela devhê piçûçik bên, pez bê, bizin bê. Avana bi kêr nayên. Allah Teala hineke wilo ji we re çêkirina. Kulû bixwin mîmma rezeqekumullah. Ji wan tiştê ku Allah Teala kiriye riziq ji we re, Allah Teala daye riziq ji we re, ji wana bixwin. Wela tettebi'u xutuwati şeytanî û nedine pey şûngavê şeytan, nedine pey qevzê şeytan. Yanî ew rêyê şeytan ku dane ber we, şeytan tişna bi we dê serbestkirin, tişna bi we dê yasaxkirin, helal û heramkirin û hûn jî wê riya wî dişopênin wilo nekin. Çima nedine pey şûngavê şeytan, lewra în. Lekum aduwwun mubîn, lewra şeytan ji we re neyarekî eşkere ye. Yanî kî ji xeyrî Allah Teala tişna yasax bike û tişna serbest bike, ew şeytan, ew şeytanekî însî ye, însan. Şeytanê însan hene û şeytanê cin hene. Şeytanê cin ew ê ku em wî nabînin, ew ê mezin ku Allah Teala behsa wî dike ku dibê ji bavê me Adem re neçûbû secdê û şeytanê însê diyê ku di riya wî de dimeşin û berê însana ji riya Allah Teala dizîvirênin evane tev şeytan in, mînel cinnetî wen nas, şeytanê îns û şeytanê cin. Şeytan neyarê we ye. Deyîdê Allah Teala ji van dewara, ji van heywana ji we re xuliqandiye hineke ku hûn lê siwar bibin, hûn bar bar bikin. Sema semaniyete ezwacin heşt sinif. Allah Teala heşt sinifê heywana ji we re xuliqandine. Vayê ku hûn karin li wa siwar bibin û yê ku bi kêrî barkirinê nayên. Mîna zanî Isneynî, Ji pas Allah Teala du sinif çêkirina, ê nêr û ê mê. We mînel yanî mêşina, paza spî. We mînel me'zî û ji bizina jî isneynî. Allah Teala di do ji we re xuliqandina ya nêr û ya mê. Deydî ya Muhammed ji van kafiran re bêje, ewanê ku carna ê nêr heram dikirin, carna ê mê heram dikirin û îftîra û bêbextî li Allah Teala dikirin. Êdî ji wan re bêje, Azzekereynî harrama gelo ji vana ê nêr Allah Teala heram kirina emil unseyeynî yan ê mê. Vêga van kafira carna Digo ê nêr heram in ji mêşina û ji bizina ê nêr li xwe heram dikirin û carna jî yê mê, mêşin û bizinê ê mê li xwe heram dikirin. Ka êdî bêjin gah hûn ê nêr heram dikin gah hûn ê mê heram dikin. Yanî Allah Teala kêjan ji be heram kiriye? Yek jî heram nekiriye. Çima hûn vê îftîra û bêbextiyê li Allah Teala dikin? Emme ştemelet aleyhi arhamil unseyeyni yan ewê ku di malzaroka ê mê de çê dibin yanî çi nêr çi mê gelo ew heram kirina? Na. Nebbîûnî bî ilmin ka ji min re bêjin yanî bi ilm bi zanebûn yanî Çima vana hûn heram dikin? Sebeb çi? Yanî hûn nêre heram dikin çima ê nêr in? Hûn geh mêye heram dikin çima ê mên in? În kuntum sadiqîne. Yanî heger bira hûn di vê dawa xwe de hûn rast in, de ka ji min re bêjin ev herambûn ji ku de ji we re hat? Kanî ilmê wê, ka delîla wê, ka îsbata wê? Yanî wehî ji we re hatiye na? Heger hûn bê nêrîtiya ê naxwe divê ku hemû nêr heram bin. Heger hûn bê mêyîtiya divê ku naxwe hemû mê heram bin. Heger hûn bê wela ji bo ku ji mal zaroka wê ya mê çêbo divê ku naxwe nêr û mê hemû heram bin. Ê naxwe hemû dibine yek. Çima hûn geh heramiyê bi vê vedikin geh bi wêya vedikin? Yanî hûn li cem xwe keyfa we xwest hûn ê ê nêr heram kin, keyfa we xwest hûn ê mê heram dikin. Yanî wilo nekin. De êdî ha niha halê hazira bi dewletê dinyayê, partiyê dinyayê ê taxût, ê layîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst ew jî li cem xwe Tijna heram dikin yanî yasax dikin, tijna serbest dikin yanî helal dikin. Tişta ku îro gotinê yasaq sibha serbest dikin. Tişta ku îro dibê serbest ti sibha yasax dikin. Ya hûn vî heqî ji ku dirê hûn ji xwe re dibînin? Allah Teala ji berê de dema ku Quran ji Muhammed aleyhissalatu vesselam re şiyandiye bê Allah û Resulê wî çi heram kiribê heta qiyametê ew heram e û yasax e. Allah û Resulê wî çi gotibê helal û serbest e heta qiyametê helal û serbest e. Hûn çima helalê Allah hûn yasax dikin yasaqê Allah Teala hûn serbest dikin. Û we mînel îbîlî û Allah Teala ji devaha jî isneynî dudo Allah Teala xuliqandine ji we re devaha nêr û devaha mê. We mînel beqerî û ji çêleka jî isneynî dudo ya nêr û ya mê. Eva bûne heşt sinif. Ji dewara, ji heywana Allah Teala heşt sinif ji we re xuliqandine. Deydî bêje, Qul tu bêje ya Muhammed, A zekereynî harrama emil unseyeynî. Gelo Allah Teala ê nêr haram kirina yan yê mê? Em meştemelet aleyhî yan awa go tu xwe de girtiye erhamil unseyeynî malzaroka a mê. Kîjan ji we heram kiriye? Yek jî heram nekiriye. Em kuntum şuhedaa qey hûn hazir bûn ey kafirno. İz wessakumullahu bihaza dema ku Allah Teala ev tişt ji we re wesiyet kir yanî emir kir. Yanî Allah Teala dema ku ev tişt heram kirin hûn li wê dirê bûn. Heta ku hûn jî hûn qeweta xwe, îtîmada xwe dibirine ser wir. Na, hûn dara wa dikin. Tiştekî wilo nîne. Deyîdî hûn van îftîra û bêbextiya li Allah Teala dikin. Tişta ku Allah Teala yasax nekiriye hûn yasax dikin. Tişta ku Allah Teala serbest nekiriye hûn serbest dikin. Ê femen azlemu ma kî zalimtir heye mimmen iftera alallahi keziben. Ji wî kesê ku îftîra û bêbextiya û virr û derewa li ser Allah Teala bike, ma ji wî zalimtir ma kî heye? Ti kes ji wî zalimtir nîne. Zalimê herî mezin ew e ku îftîra û bêbextiya li Allah Teala bike. Derdikevin, ya ew dibê heram û helal tiştek nîne. Li cem xwe ew qerara didin. Yanî Allah Teala tiştên heram kirine dibê na ya dibê heram nîne ev ne heram e filan tişt ne heram e. Allah Teala tiştên serbest kirine helal kirine dibê na ya ev ne helal e ne serbest e. Eva tu îftîra bêbextiyar Allah Teala dikê ji vî zalimtir ma kê dî heye? Kafirekî dî jî heye diva TikToka de derdikeve. Divê tiştekî heram û helal nîne. Tiştekî heram û guneh nîne. Keyfa te çi xwest tê wê bikî. Qanûnê beşerî jî wê dibêjin. Ew serok û mezinê ku hûn raya xwe, oya xwe dine wa, hûn wa dikine îlahê xwe û Rebbê xwe, hûn wa dikine xwedayê xwe, hûn heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê û dikine destê wana de, ew jî li gorî keyf û zewqa xwe tişna serbest dikin li ser serê we û tişna yasax dikin. Deyîdî hal û dikin. Tişna yasak dikin, tişna serbest dikin, yasaqê Allah Teala serbest dikin, liyudillen nase bi geyri ilmin, însana bê ilm û zanebûn ji riya Allah Teala dûr dikin, ji riya Allah Teala derdixin. Ya divê tiştekî heram û guneh nîne, ya divê bike keyfa te çi xwest wê bike. Divê hakimiyet egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yanî millet çi bixwaze, çi serbest bike, çi yasax bike esil ew e. Bila millet me bike wekîlê xwe, em ê di meclisa de keyfa me çi bixwaze em ê yasax bikin tiştê em ê serbest bikin. Ava berê însana ji riya Allah Teala ji şerîet û qanûn û nîzama Allah Teala dizîvirênin, berê wa dine qanûnê xwe yî rêşaşîtî û dalaletê ê ku ew çêdikin. Innallah la yehdîl qewme zalimîn. Allah Teala komela zalima, qewmê zalima hîdayet nake. Ava ji vê ayetê hate fêhmê, ê ku van tişta bike, li cem xwe tişna yasax bike, tişna serbest bike, ew dibe zalim. Yanî heqê vî tiştî ne yasax kirin bû te yasax kir. Heqê vî tiştî ne serbest kirin bû te serbest kir. Heqê wî ew bû ku yasax bê, te wî serbest kir. Heqê vî tiştî ew bû ku wî serbest bê, te yasax kir. Eva tu bûyî zalim, Allah Teala qewmê zalim jî hîdayet nake. Qul tu bêje ya Muhammed, La ecîdu, ez nabînim. Fîma ûhiye îleyya, di wan tiştê ku ji min re hatî wehîkirin de, ez nabînim ti tiştekî heram, muharremen, tiştekî ku hatibê heramkirin ez nabînim. Ala taîmin, li ser xwarinxwerekî ku yet'emuha, yet'emuhu, ku bixwe, îlla en yekûne meyteten, îlla heywana mirî, heywana mirî, Allah Teala heram kiriye heywana ku ne weke şerîetê hatibê gurandin, heywaneke ku ji ber xwe bimirê yan heywaneke ku ne li ser navê Allah Teala werê gurandin, heywaneke ku li ser navê ji xeyrî Allah hinek kesê din werê gurandin, ne bi destê mislimanekî werê gurandin, bi destê ne bi destê fileh û yehûdiyekî ku navê Allah li ser gotibê, bi destê muşrikekî, komunîstekî, laîqekî, demokratekî, êzîdiyekî, mecûsiyekî, şîntoîzm, hîndoîzm, bi ser destê muşrika hatibê gurandin, ev heywana heram e, Allah Teala bi yasax kiriye, ev nayê xwarin. Ew demen mesfûhen xwîna herikî. Ev xwîna mesela te sewalek te heywanek guran ew xwîna ku jê diherikê ew jî heram a, necis a. Divê ji xwe nayê xwarin, tu rajê de tu destê xwe jî pê bikê. Hinek kesî dî wê xwînê li ereba xwe dikin, li bi xaniyê xwe ve dikin, bi aniya zarokê xwe ve dikin, bi aniya xwe ve dikin. Mesela xanîkî erebekê dikirin wî dî wextê ku heywanekî digurênin wê xwîna wê bi erebê ve dikin. Xwîna wê sewalê wî pazî bi texsiya xwe ve dikin yan bi xaniyê xwe ve dikin yan bi aniya zarokê xwe ve dikin. Ev ya necis e yanî xwîn necis e pîs e genî ye. Lê ew xwîna ku di nava goşt de dimênê tu bikê nekê di hestiya de di goşt de hinek xwîn dimênê. Ew ya ne xwîna herikî ya, ew ne heram a. Lê xwîna ku diherikê ev ya heram a. Feinnehu ricsun, ev xwîn tiştekî genî û çepal e û pîs e û necis e. Heram a. Ew fîsqen yan heywaneka ku bi fasiqtî were gurandin yanî çawa uhille li geyrillahi ew heywana ku were gurandin ne ji bo Allah Teala heywaneke ku ne li ser Allah Teala heywaneke ku ne li ser navê Allah Teala were gurandin ew jî haram e musliman nikare wê heywanê bixwîne. Uhille li geyrillahi bîhî. Ne ji bo Allah Teala nav hatibê hilandin bîhî li ser navê wê gurandina wê heywanê navê yekî dî hatibê gurandin. Dibê ku îllah navê Allah were gotin. Bîsmîllah. Femenî turra kesê ku kete mecbûriyetê de, kete tengayiyekê de Û rabû tiştek ji van tiştê ku me heram kirine xwar, hema xeyre baxîn wela adin, ne baxî bê û ne adî bê, ji heddê xwe derbas nekiribê. Wek heyekî baxî ku ji heddê xwe derbas kiribê. Baxî vanê ku li hember şerîeta Îslamê, li ber xelîfeyê Îslamê serî rakin. Yan de adî ji heddê xwe derbas bike, mesela wextê ku xwar zêde bixwê. Bi şertê ku ne wilo bê mecbûrî qetek jê xwar ku deqena ez xwe pê bigihînim heta deverekê ew kete mecbûriyetê de we yan wê ji nêza bimirê yanî wî goştê heram bixwe tamam va tiştê heram miqdarekî hindik ku hema wilo mîda xwe pê bidê sekinandin birçîbûna xwe jê bibê ka heta xwe bigihîne selametiyê fe inna rabbeke gafûrun rehîm. Rabbê te î Xefûr e, efû dike tiştê ku xwarin û Rehîm in, Allah Teala rehma xwe li wa dike. De êdî hedîsa Pêxember jî aleyhîsselatu weselam dibê çiqa heywana ku wehşî bê, heger bi dinanê xwe û heger bi pencê xwe heywana nêçîr bike, goştê wê jî nayê xwarin. Ev hedîs êdî gotiye. Lewra ji bo me Mislimanan tişta ku di Quranê de jî gotiye û tişta ku Pêxember aleyhisselam di hedîsê xwe de gotiye hemû jî ji bo me muteber in, em mecbûr in îman û baweriyê pê bênin. Deyî Allah Teala ji va umetê beriya me re mesela ji Benû Îsraîliya re gelek tişt heram kiribûn. Gelek tiştê ku Allah Teala li wan heram kiribûn li me helal kirine. Yanî bi sebeb wê zulma wa, wê pîsîtiya wa Allah Teala jî gelek tiştê pak û paqij û temîz li wan heram kiribû. Elhamdülillah. Ve alellezîne hadû li ser wan kesê ku bûbûne Yehûdî. Herremna me heram kiribû kulle zî zufûrin. Çiqa heywanê bi neynok. Yanî ê ku lingê wa neynokê wa jev ne ferq. Yanî weke mirîşka eloka wan tê lingê wa jev ferq. Erê lê weke çêleka û devaha lingê wa a pevene. Êdî heywanê bi neynok Me heram kiribû. Nala me xelet got. Gelî temaşevan me xelet got. Ya vê gane mirîşke bi neynokin hem bê neynokin wala nizanim min xwe min xwe ji bîra kir. Ka zanim tefsîrê mêzin. Tamam. Ve alellezîne hadû û li ser wanê ku bûne Yehûdî. Me heram kiribû herremna kulle zî ziforin. Çiqa heywanê xwedî neynok me heram kiribûn. Ê ku teliyê wa jev neveqetandîna. Ê bi neynok me heram kiribûn. Ve minel beqerî wel xenemî û ji çêlek û û pez jî herremna eleyhim şuhûmehuma. Me bezê wan heram kiribû. Çêlek û pez. Bezê vana me li ser wan heram kiribû. Îlla ma hemelet zuhûruhuma. Îlla ew bezê hindik Yanî ku bi hestiyê wa ve, bi pişta wa ve dizeliqê, ew li hewaya yan ew bezê ku bi rûviyê, bi rûviya ve dimênê, ew me heram nekiribû. Ew ma îxtalata bi azmin yan ew bezê ku tevlî hestiya dibê, ev jî me heram nekiribû. Naxwe wekî dî bezê heywana ê çêleka û yê pez me li wan heram kiribû. Û heywanê ku bi neynok in ew jî me heram kiribû. Eva tiştê ku Allah Teala li wan Ben Îsraîliyê heram kiribûn li ser me heram nekiriye, helal kirine. Bezê heywana helal e. Heywanê bi neynok ji me re bi helal in. Weke mirîşka wan. Aydî Allah Teala dibê çima me vane heram kir? Zalîka ev heramkirina wan cezeynahum ma wan ceza kir. Me ewana bi va tişta me wa ceza kir bi bexyihim bi sebeb wê zulma wan a. Bi sebeb wê zulma ku dikirin me wan ceza kir. Ku çi dikirin? Emrê marûf nedikirin, nehya munker nedikirin, ji heddê xwe derbas dikirin, pêxember dikuştin, nankoriya nimetê me dikirin. Wa inna lesadîqûn. Û muheqeq em rast in. Di van gotinê îxbarê ku em dibêjin û di van tehdîdê ku em dikin em rast in, em derewa nakin. Ew zulma ku kiribûn mesela îbadetê golikê kiribûn. Welhasilî dî fiilê va Ben Îsraîliya, pîsîtiyê va Ben Îsraîliya Zehf in. Allah Teala va çima ji me re dibêje? Yani dibê ku hûn jî weke va bin Îsraîliya bikin. Wa çi zulm kir? Wate ku hûn wê zulmê bikin, me çi xezeb anî serê wan e, me çi bela anî serê van Îsraîlî, em ê wilo êne serê wan jî. Ava gelî temaşevanan ji van ayete hate fêhmê ku ev kesê ku ji xeyrî Allah Teala qanûn û nîzama çê dikin, awana bi vênakê dibine zalim, dibine kafir, û cê zalima û kafira jî cehennemê ye. Belê. Waxiru dawana enil hemdulillah rabbil alemîn daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye.